Biyaniyên cîhanê. Bêguman we peyvên fezayî an jî UFO bihîstine. Gelo hûn jî bawer dikin zîndewerên cuda ji derveyî cîhana me hebin? Di sîstema roja me de ecêb mumkun e ku mexlûqatên din hebin. Ger hebin, evane dişibin mirovan an ne? Yekem car kengê mirovan ew dîtine yan jî demên kevin de hebûn an ne? Ger em li ser vê mijarê biaxivîn, divê bizanîn Anunnakî kî ne? Sumeran çawa ew dîtine? Li gorî dîroknasan yekem car yên behsa van mexlûqatan kirine Sumerî ne. Li gora pelgeyên derketine holê di tabletên Sumeriyan de dibêjin ku du nîjadên wan hene. Yên yekem ji asîmanan têne ser cîhanê, dişibin mirovan û ew bi rêya curek makîneyan hatûçûnê dikin. Yên duwem jî ji bin erdê tên, evane nîv mirov û marîjok in. Ango nîv lawir in. Laşên wan li ser heta ta navtengê mirov in, ji navtengê pê de dişibe lawiran. Anunnakî tê wateya xwedayên ji asîman hatine. Sumerî wan weke xwedayên xwe nas kirine û xizmeta wan kirine. Tiştên girêdayî Anunnakiyan di şaristaniyên Misir û Maya de jî hatine pelgekirin. Li ser Anunnakiyan em ê xebatek cuda bikîn. Lê ka em bên roja me re îro. Gelo ev tiştên Sumeran behsa wan kirine îro jî hene? Di cîhana modern de yekem bûyera vî şeklî li Amerîka hatiye tomarkirin. Ew der jê re herêma 51 tê gotin. Ev herêma 51 çi ye? Herêma 51 weke coğrafîk dikeve li navada 134 kîlometreyan li rojavayê Dewletên Yekbûyên Amerîka ye. Li gora ajansên ewlekar û îstixbarî yên Dewletên Yekbûyên Amerîka ev baregehek leşkeriya hewayî ye. Li sala 1955 an ji aliyê USAF yanê hêzên hewayî yên Dewletên Yekbûyên Amerîka ku weke United States Air Forces wekû bingeha leşkerî hat vekirin. Li gora agahiyên dewletê dayîn, di vê baregehê de karên çêkirina teknolojî û çekên asîmanî ji bo artêşa Dewletên Yekbûyên Amerîka tê meşandin. Herêma 51 ti car ji aliyê ajansên ewlekarî û îstixbarî yên Amerîka ve weke herêmek ewlekariya veşartî nehatiye ragihandin. Li rexmê vê, li ser tabeleyên wê nivîsiye ku nabe ji 51 kîlometran nêzîktir herêmê bibî. Lê ji aliyê din ve jî hemî pelge, agahî û xebata li vê derê tê kirin bi muhra Top Secret ango nihêniya herî jor têne raberkirina serokatiya dewletê û qismek sînordar ya ajansên ewlekariya veşartî ya Dewletên Yekbûyên Amerîka ye. Li ser vê herêmê gelek gotegot û nivîs hatine weşandin. Ev herêm yekem car çawa kete rojava cîhanê? Çîroka vê herêmê heta salên 1947an diçe. Wê salê di teştê Temûzê de li navçeya Roswell ku bi qezaya UFO tê nasîn çêdibe. Li gora tiştên tên gotin ji wê qezayê laşê fezayiyên ku ji UFOyê hatine derxistin ku yek ji wan birîndar rizgar kirine li wê bingeha leşkerî otopsiya wan hatiye pêkanîn. Her wiha bi otopsiya ku kirine laş û mejiyê wan mexlûqatan hatiye lêkolînkirin. Ne bes ew, lê bi awayek ciddî teknolojiya ku UFOyan bi kar anîne lêkolîn kirine. Li ser vê bûyerê vîdyo hene ku rastiya wan hêj ser têne guftûgûkirin. Di vîdyoyê de otopsiya fezayiyekê hatiye qeydkirin. Tê gotin ev vîdyo ji aliyê kesekê xebatkarê kevin yê herêma 51 ve hatiye deşifrekirin. Hêjayê gotinê ye ku heta roja îro jî ji bilî erkdarên taybet yên wê bingeha leşkerî Ti sazî û erkdarên din yên dewletê nikarin biçin nava wê de. Hemî erkdarên wê heta roja îro jî bi awayekî hatine bêdengkirin. Piraniya agahiyên em dizanîn jî ji kesên ku xanenişîn bûne hatine wergirtin. Yekem car ev bingeh bi fermî ji aliyê CIA ve li dîroka 25 06 2013 de hat ragihandin. Heta wê demê ti daxuyaniyek fermî ku vê bipejirîne tune bûn. NASA û belgeyên wan. Li cîhanê gelek ji saziyan lêkolînê li ser van mijaran dikin. Yek ji van jî NASA ye. Doktor Paul Hertz dîrektorê NASA yê astrofîzîkê ye. Li sala 2012 de hinek daxuyanî li ser xebatên dikin belav kir. Vî kesî bi zanabûn ev daxuyanî da an jî bi neçarî kir ne diyar e. Lê tiştên ku gotî gelek ecêb û balkêş in. Li gora Doktor Paul Hertz mirov wê ti car nekaribin wan keşif bikin. Lê fezayî wê bên û cîhana me keşif bikin. Ev jî metirsiyek gelek mezin e. Ka em hinek axaftinê wî guhdar bikin. Dibêje, Na, me ti fezayî keşif nekirine. Lê eger me nekariye keşif bikin, divê hûn şaş nemînin. Me bi caran ji we re got, eger em hebûnên derveyî cîhanê jiyan dikin bibînîn, em ê ti car neyên û bi rêya civîna çapemeniyê ji we re ranegihînin. Ji ber ku em ê ti car nekaribin fezayan keşif bikin. Wê fezayî bên û me keşif bikin. Û dema vê kirin ev ê qet ne erênî û spehî be. Dema wan me keşif kir jî em ê ti daxuyanekî nedin we. Ji ber ku dema me ya daxuyanê dayînê nemîne. Bi îhtîmalek gelek mezin di kêliyek kurt de em ê bibînîn li asîmanan germahiyek hat û tîrêjek spî veda û her tişt wê bi dawî bibe. Ji ber vê jî em keşif bikin jî û ew me keşif bikin wê ti daxuyaniyek neyê dayîn. Bi rastî jî her tiştên gelek tirsnak dibêje. Her wiha dewam dike û dibêje, Ger we qismek kêm jî ji tiştên em li NASA de dikîn bizanîbana, hûn ê ti car nenivîsbana. Ya em tê digihîn ev e. NASA li ser tiştên rû bide xwedan agahî ye. Lê gelo çawan, bi rêya kê ev agahî bi dest xistine? Diyar e hêzên hêj kûrtir li paş van tiştan de hene. Baş e çima tê veşartin? Li gora bi sedan pelgeyên derketine holê, heta niha bi pênc nîjadên ji derveyî cîhana me re peywendî hatiye çêkirin. Lê hêjmara yên ku hatine ser cîhana me ji vê gelek zêdetir e. Ya girîng eger karêne ji cihên ev qas dûr bên û bigihin ser cîhana me, Diyar e teknîkek pêşketî ya bi enerjiyek gelek mezin û bilez ya wan heye. Li gora gelek lêkolînan ev fezayî bi rêya keştiyên biçûk yên girover têne ser cîhana me. Ev keştî bi piranî ji bo kesên bejn kurt guncaw in. Lezek gelek mezin ya wan heye. Bi enerjiyek ku heta niha nehatiye keşifkirin, Ango madeya 115 û ser wê re dixebitin. Ev keştiyên biçûk ji keştiyek gelek mezin ku rêwîtiya di navbera şanstêran yanî galaksiyan de dike tên cîhanê. Armanca wan lêkolîn e. Bi vî awayî ne bes cîhana me, giştî sîstema roja me xistine ber lêkolînê. Xalek din ya vê teoriyê di encama qezaya sala 1947 an ya li navçeya Roswell de Amerîkî bi wan fezayan re peywendî danîne û bi hev re kar dikin. Li gora vê teoriyê bi taybet teknolojiyên mîna înternet ku tiştekî gelek pêşketiye, Amerîkî ji fezayiyan fêr bûne. Li gora vê, li herêma 51 baregehên hevbeş yên fezayî û Amerîkiyan hene. Her wiha Amerîkî karîne gelek çekên hîpersonîk bi alîkariya wan hilberînin. Li gora teoriyek din, ev baregeh. Cihê çêkirin û hilberandina çekên atomî yên Amerîkî ye. Ji ber ya ku van çekan bi kar bîne, li vê derê diceribîne. Ji ber vê jî ji bona dewletên din agahî jê negirin, baregeh di bin erdê de gelek fireh kirine. Ango li vir amadekariyên şerên sîbernetîk, hîpersonîk û çekên atomî tên kirin. Di vî warî de gelek nûçe û bûyerên din hene. Lê em bên ser hinek rûdanên diyar. Yek ji van jî li welatê Malezya di van dawiyan de rûdaye. Li Malezya bajarokê Kuala cismek giroverê gelek mezin ji asîman de tê û li nava gundek didane. Dîmen ji aliyê kesekî li vî cihî de tê wergirtin. Ev dîmen ji aliyê televîzyona dewletê ve jî tê weşandin. Hikûmeta welat van dîmenan girt dest û lêkolîn kir. Hêj heya niha di derbarê rastî an direwbûna wê de ti daxuyanî nadane. Her wiha li Rûsya jî behsa qezayekî ya UFO tê kirin. Di vî warî de gelek dîmen hatine belavkirin. Lê her çawa be, weke yên li cihên din yên cîhanê li ser vî jî tu daxuyanek fermî nehat dayîn. Gelo çima her kes diveşêre? Dewletên cîhanê, NASA çima daxuyaniyên fermî nadin? Gelo dibe ku ev jî xalek ya peymana van dewletan bi fezayan re be? Li gelek deverên cîhanê wêne û vîdyo hatine girtin. Dibe ku di hindek ji wan de montaj hebe, lê piraniya wan rast in. Ya ku hêjta serê mirovan şîro dike ev e. Gelo ev mexlûqat bi rastî ji derveyî cîhanê tên an jî li herêma 51 ji aliyê Amerîka me tê çêkirin? Gelo dibe ku evane corek leşkerên nû yên serdema teknolojîk bin? Lê tiştek mîsoger heye. UFO ango fezayî hene. Evane li gel mirovan dost in an ne hêjta nediyar e. Gelo UFO ji bona parastina cîhana me hatine an jî hatine cîhana me dagir bikin? Tiştek mîsoger heye, ew jî rastî ye ku li vê gerdûnê em ne bi tenê ne. Dibe ku bi formên cuda bin, lê jiyan û zindiyên din jî li stêr yan jî gelek stêrên din hene. Gelo heta niha me çend ji van nas kirine? Gelo dibe ku em bi xwe nifşek baştir yên Anunnakiyan bin? Bi sedan pirs lê kêm bersiv hene. Wisa diyar e ku bersiva van pirsan wê gelek sedsalên din jî mejiyê mirovan tevlihev bike. That's not our LNS though, is it? It's not. It is the LNS, dude. Well, if there's like... Look at that thing!